Spas ji bo amadebûna te. Em dixwazin bêhtir li ser pirsgirêkên penaberan rawestin. Bêguman wekû niha di nûçeya me de jî hatiye gelek pirsgirêk penaberên li wê derê amade yan jî niştecî ne rastî van pirsgirêkan tên. Yekem li ser pirsgirêka avê ez ê biaxivim. Baş e çima ev pirsgirêk çareserî jê re nehatiye dîtin? Yanî kêmbûna avê yan jî nebûna avê çima ev kêşe ev pirsgirêk berdewam e? Çi çareserî jê re bedîl yan jî şûngir jê re hene ku hûn pêşkêş bikin? Silav û rêz bo te û hemî çevanên qenata Arkê. Kak Şêxo wekê te amaje pê da bi rastî jî hinek pirsgirêk bi me re derbas dibin wekê Lijna Çavdêriya Penaberan û wek xelkê kempa ku di kempê de dijîn çê li kampa Domîzyek û çê li kampa Domîzdu Faydê. Yek ji wan pirsgirêka avê. Bi rastî jî bi rast pirsgirêka avê li cem e pirsgirêkek gelekî zehmet e û çareseriya wê jî hê zehmettir e. Ji ber mewdûê avê yanî her sal di werzê havînê de em tûşî vê arîşê dibin û dibînin pirsgirêka wê bi roj bi roj meztir dibe û nexweştir dibe heta havîn xilas dibe. Yek jê sebebê avê jî av kêm dibe netîceya cefafa ku li ser minteqê û li ser Kurdistanê bi taybetî de hatî nisba mensûbê avê di bîra de kêm bûye û tedarî ew jî li ava vexwarinê dike. Ya di doyê mewdûê avê li cem me li Kampa Faydê li çar bîra tê texziyekirin her çar bîrê me jî li Domîz in têne dexandin çar bîrê irtîwazî ne ji Kampa Faydê Domîz dûr e. Ew bîr jî hinek ji wan diatilin, wextê diatilin pirsgirêka avê çêdibe, kêmbûna avê çêdibe. Yanî birêz Kawa rojê çend saetan tê berdan av? Av bi istimrar tê berdan, lakin netîca dûrbûna avê ji Domîz Muesker heta Kampa Faydê bi rastî ew kêmbûna avê çêdibe heta tên her sê xizanê, her sê qat'ê kempê têne dagirtin û têne berdan ji xelkê kempê re. Me sê qat'e hene di Kampa Faydê Domîzdo de, yek jê Adar, Gulan û Herêm. Texziya avê jî weke min ji te re gotî ji Domîz Muesker bîrê me li wê dê ne her çar bîr wê dê têne texziyekirin. Ya dî jî rojane sê saet av ji meşrûê Seda Mûsil ji me re têne xezandin ji kempa Faydê re lakin ew jî bi rastî ne kafî ye ji loma ev pirsgirêka avê derbas dibe. Mişkila herî meztir li vê domahîkê beriya du heyva bi me re derbas bû ew jî mişkila Munezema UNICEF bû. UNICEF ratibê ewa karmendê qismê avê li kampa Faydê û li kampa Domîz dida, lakin bi mixabinî ve UNICEF ew ratib û ew deam sekinand. Sedem çi ye birêz Kawa, mamosta Kawa? Sedem çi ye ku UN êdî ev piştgirî û piştevaniya ku carê pêşkêş dikir rawestandiye? Taban di baweriya min de ev jî yanî netîceya dirêjbûna ezma Sûrî ye. Pirsgirêka Sûrî bi rastî jî bû bargiranîk li ser li cîhanê û civaka nêvdewletî û li ser Herêma Kurdistanê jî. Fe ji nû ma dibêjim belkî nema karîne wê deamê bikin, wê temwîlê bikin, karibin bêhtir pêşkêş alîkariya pêşkêşî xelkê me bikin. Fe UNICEF ew ratib sekinand. Ew jî bû bargiranî li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Teban di vê babetê de em spasiya Herêma Kurdistanê dikin wek milet û wek hikûmet wek serkirdayetî. Ewa alîkarî û ewa destê biratiyê ku pêşkêşî me dikin û teamulê me re dikin, teamulek birayînî bi hemî wara de çi di warê xizmetguzarî de bê, çi di warê sihî de bê, çi di warê însanî de bê. Fe ev pirsgirêka avê teban li vê dûmahîkê ji ber vê mebestê bû UNICEF ew de'ma xwe sekinan û bûne tabê hikûmetê. Lakin em vê derfetê jî ez dest xwe vetînim ez spasiya ewa karmendê avê dikim yê ku xwebexş bê beramber kar kirin muda di heyva û heta noke jî li ser karê xwe berdewam in heta pirsgirêkek yan jî çareseriyek ji Baş e birêz birêz Kawa ev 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 deam ev piştevaniya ku UN pêşkêş dikir bi tenê li ser karmendên avê hatiye rawestandin yan hemû baran ve hatiye rawestandin? Taban ez karim bêjim te di hemî waran de. Kêm bûye, heger nehatibe rawestandin jî kêm bûye. Yanî wekî par me re derbas bû mişkila mamostayên me. Mamostayên me yên wanebêj yê di kempa de pirsgirêkek mezin derbas bû. Du heyva ew mamosta baykot kirin, muqatae kirin, nehatine medreseyê ratibî. Ew jî aîle û xêzan li pey wa bûn. Dawa heqê xwe kirin, dawa mafê xwe kirin. Em jî wek Lijna Çavdêriya Penaberan, wek Qiyada Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, wek Qiyada Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriya li ser mafê wan rawesta û rîsala wan jî gihande hemî cihê peywendîdar û bi spasî ve jî ew krîza we hate çareserkirin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Perwerdê ve. Lakin ev mişkila avê jî niha di qenaetê min de belkî bêhtir hikûmet fişarekî dike, hikûmet Bêvîne çareser bibe. Têkiliya dike înşellah were çareserkirin krîza avê jî. Baş e birêz Kawa te behsa xwendinê kir, bêguman çend rojê dî dibistan wê werin vekirin. Bi çi sîstemekê wê were fêrkirin û xwendin? Zimanê erebî yanî ev biryara ku hikûmeta Herêma Kurdistanê derxistiye wê li nava kampan were bicîkirin yan derfet heye ku were paşxistin? Taban mişkila xwendinê jî bi rastî li cem me mişkilek mezin e û mişkilek esasî ye û mişkilek dibê em li ser rawestin ji ber pêşeroja me wek Kurdê Rojava, pêşeroja zarokê me li ser vî babetî ye. Gelek ji xelkê me ji Kurdistana Sûrî derketin ji ber karîbên zarokê xwe xwendin bidin û zarokê xwe bêhtir pêş bêxin. Yanî me di Sûrî de me dît çiqas nisba Tilabê me, nisbeta xerîcê me, cemaetê Sûrî, sîwan cemaet Dîmeşq ew Heleb ew Tişrîn ew ya Himsê yanî nisbek mezin ji tilabê me dixwendin û tilabê me xerîc bûn. Fe îhtîmam bi xwendinê nisbetî me wek Kurdê Rojava gelekî bilind e û em di wê nehî ve em serbilind in bi xelkê xwe, bi miletê xwe di ser vê babetê. Fe ji doma xelkê me belkî bêhtir îhtîmam xwendinê kir û Kurdistana Iraqê jî bi spasî ve ew îhtîmam da canbê xwendinê. Gelek telebê me hatine xwendin li Cem'a Selaheddîn û li Cem'a Duhokê û li hemî cemaatên Kurdistanê û xerîc û hatine texrîckirin jî. Gelek ji wan xericî û noke li ser karê xwe hatine tewzîfkirin jî. Lakin me mişkilek me re derbas bû, mişkila çi ew mişkila teb'an ya cîhanî bû. Mişkila korona du sala ew medrese hatine rawestandin, ew xwendin bi ciddî yan duristî nehate pêşkêşkirin ji telaba re. Fe ez dibêjim belkî ew arîşek ya herî mezin bû tesîr li li xwendina zarokê me kir. Di va kempa de Sîwan kempa Faydî ew li Domîz ew li hemî Kurdistanê bi giştî. Lakin mewdûê dî jî mewdûê dema mamostayê muhadir taban hikûmeta herêmê bi taybetî wizareta perwerde ve jî dîsa ew ratibê mamostayên wanebêj dîsa hate serfkirin bi spasî ve. Lakin niha jî em dibêjin mişkilek bi pîşiya me ye. Em hez dikin yanî ew mişkile UN taban ew UN ew xuliqandiye bêhtir dibêje em ê muhawele bikin demc el-laciîn es-sûriyîn fî el-mujtema el-mehellî yanî werê demckirin mujtemeyê mehellî de mujtemeyê Herêma Kurdistanê de teyib madem UN Bandor wê çi be birêz Kawa yanî bandora bandorên xwe erînî ne yan nerînî ne eger tevlîkirinek çêbû? Ez di baweriya min de heger bi vê siyasetê UN bi kar bînî yan ser me tetbîq bike gereke tiştnê dî jî ji me re teqdîm bike. Gereke bêhtir yanî îhtîmamê bidê me wek penaber. Yanî heger em werin demçkirin di mujtemeyê mehelî de hinek mustelzematê wê hene. Yek jî yanî heta niha hikûmeta merkezî, hikûmeta Iraqê bi erkê xwe nerabûye beramberî va penaberê Sûrî yê ku li Herêma Kurdistanê dijîn. Belê. Ji loma jî em dibêjin ev mewdûê hinê yanî mewdûekî belkî cidî ye. Belê. Mewdûê mewdûê kak Şêxo mewdûê cinsiyê yanî heger karibin me demj kin mujtemeyê mehelî de baş e çimanê cinsiyê nadine va lacaa û heta niha jî Yanî eva laci'a teamul bi we re nayê kirin wek laci teamul bi we re tê kirin wek talib licû. Fe xwendin bi zimanê Kurdiya Herêma Kurdistanê yên sîstemê Wizareta Perwerde ya noke hatî îxtîrahkirin yên di baweriya min de belkî were tetbîqkirin jî ev sale li ser pola yekê ser sefê yekê li hemî kampa de belkî nerênî bê nisbetî vegera me wek Kurdê Rojava bo Rojavayê Kurdistanê. Ji ber em çaverê ne heger çareseriyek ji krîza Sûrî re were dîtin. Levhatineke Kurdî Kurdî çê bibe. Baş e. Xelkê me bi zûtirîn dem karibê vegerê. Birêz Kawa, dema me jî kurt maye. Dawîn pirsyar, yanî ji bilî ev pirsgirêkên te behs kirî. Xwendin, fêrkirin, mûçeya karmendên em bêjin avê, her wiha elektrîk. Ji bilî van çi pirsgirêk hene bi kurtî ji kerema xwe û hûn çawa kar li ser dikin ku çareseriyan bi giştî jê re bibînin? Kerem bikin. Du pirsgirêkî dî jî hene bi rastî. Mewdûê elektrîkê, mewdûê kehrebê. Yanî kehreb ya am her qaîdekî şeş embêr jê re texsîs kirin. Ew şeş embêr jî teban di wextekî de dane me wextê xêvet bûn li def me, ne qaîde bûn. Newke her qaîdekî bûye du aîle û sê aîle û mustelzematê wê jî bêhtir bûne û meztir bûne. Fecloma ez dibêjim belkî embêra am yan kehreba am zêde bikin bêxin deh embêr wê baştir bê ji xelkê me re wê bêhtir mustelzematê wa pêk bîne. Bêhtir wê daxt li ser avê jî kêm bibe. Yanî ew xelkê ku havînê de siblêtekî ji xwe re pêxê wê îstixnayê ji mukeyîf yan ji muberedê bike, ji kondîşê bike da bedîla wê siblêta xaz îstîmal bike. Ya dî jî kehreba muweldê bi rastî jî kehreba muweldê li cem me mişkilek mezin e. Kehreba muweldê yanî xelkê me feqîr e û xelkê me nikarê wê heqê Pareyeke zêde tên belê. Kehrebê em bêrê yanî 6000 tê, 6000 xelkê me gelek jê nikarin bidin ve di vê feslê havînê de ew kehreba muweldê ser wa tê xetekirin bi mixabinî ve em cem em bînin belkî krîzek mezin e, mişkilek mezin e, belkî xelkê me tûşî nexweşiya dibê, tûşî tiştê nedurist tê kirin beramberî wa de. Fecdoma em bêjin heger UN karibê temwîla muweldê ehlî bike di kampa de de mazotê yan gazwayl ji wa re teqdîm bike ev mişkile yê were çareser kirin. Mişkila dî jî mişkila tenazula qaîda. Gelek caran me fişar kir li ser UN yan li ser hemî cihê we peywendîdar Daîra Hicre û Muhacirîn Dihokê ino xelkê me karibê ew ê qaîda xwe bidê kesûkarê xwe yê dereca êkê yanî dê, bav, xuh û bira, keç û kur. Ev qaîde ew kesê ku mesrefek li vê qaîdê kirî, ew kesê ku ne UN ev qaîde dayê de, ewî ço bi zêrê pîreka xwe kirî yan ew kesê ku ço xaniyê xwe, erdê xwe li Sûriyê firot da zarokê xwe biparêzê ji germa havînê û serma zistanê. Me'el esef noke ew biryar hatiye derxistin ino çênabe tu wê qaîdeyê tu tenazul bikê ji ehlê xwe yê dereca yekî re sîwan çi weda jî li pêşiya te bê. Fecloma em dixwazin di rêka we re evê bangawaziyê bigihin cihê peywendîdar, UN, GCC, Daîra Hicra Muhecerîn, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî, îadete nezer di vê mewdûê de bikin, karibin ew kesê ku herê qaîda xwe teslîmî ehlê xwe yê derecayê yekê bike, dê, bav, xuh, bira, keç û kur. Gelek spas. Bêhtir ev mişkile were çareserkirin. Gelek spas ji bo birêz Kawa Hesen, Serokê Komîta Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê yan jî wekû Domîz Du tê naskirin. Gelek spas li ser zanyariyên te.